Bînerên hêja li ser sînorê Spanyayê vê gavê aloziyeke mezin a koçberan heye û her kes vê gavê pê diaxive. Di çend rojan de bi dehhezaran kes ji Morako ango ji Mexribê derbasî Spanyayê bûne, sînorê wê bûne. Vê yekê careke din nîqaşên siyasî û ewlekariyê li Ewropayê gûr kirin. Li gor desthilatdarên Spanyayê di çend rojan de nêzîkî 50 heta 60 hezar koçber ji Morako derbasî Cotayê bûne. Li piraniya wan paşê vegeriyane. Di vê krîzê de 67 kesan jiyana xwe ji dest dane ku di nava wan de kesên xeniqî û yên di qerbalixê de mirîne jî hene. Çavdêr dibêjin ev ji ber çavgirtina hêza Moroko ev pêla koçberiyê pêk hatiye. Di heman demê de hindek şîrovekar dibêjin ku biryarek dadgeha Spanyayê û nîqaşên siyasî di navbera Rîbat û Medrîdê de jî vê pêvajoyê de rolek lîstin. Her çend koçber derbasî wê herêmê bûbûn, desthilatdarên Spanyayê eşkere kirin ku ev kes nikarin rasterast derbasî axa Ewropayê bibin. Li heman demê de gelek welatên Ewropayê piştgirî ji Spanyayê re ragihandin, lê hin welatan jî kontrolên sînorên xwe tundtir kirin. Serokê Amerîka Donald Trump jî ev bûyer wekî felaket û dagirkirin bi nav kir. Dîmenên ji wê derê tên jî asta rewşa aloz a heyî nîşan dide.